Li gorî te cejna îsal û cejnên berê yanî guhertin çi qeys heye? Îsal bêtir iqbal heye yan salên çûyîn iqbal heye? Çi qeys guhertin çêbûye? Na willa vî sal du sal iqbal baş heye. Ji dehya re vî sal du sal maşallah iqbal baş heye. Alim dehya dide îsal du sal iqbal baş heye. Yanî înşallah ev cejnê bê înşallah wê hîn çêtir be. Baş e. Lê bi awayekî giştî cejnê berê û cejna niha yan jî cejnê ê ê Ana ku bi mer derbas dibin. Guhertin tê hey meselen adat û teqalîdên berê çawa bûnî ana çawa bûn guhertin di cejna de çê bûne? Walla çê nebûn ma guhertina ev kulîçe bûn û şekir bû û alem dihatin sûkê firaq miraq ji zarokên xwe re dikirîn û dehî dikirîn bes dehî kêm didan. Berê xelkê dehî kêm dan ana maşallah gelekî baş didin. Ev ê Ewropa ji ahlê xwe re çînin didin bi xwedê dehî îsal du sal gelkî baş. Gelkî li sûka me maşî îsal di sal. Yekaya jî ca wê li dora xwe bivegerîn biweziînin goştê ku. Dora xwe diweziînin, li feqîra diweziînin, dikin sê peher, dikin sê peher, peherek ji wan re dimîne, yek ji feqîra re, yekê din hedî diweziînin. Gelekî baş e. Baş. Hêviyê te di vê cejnê de çi ne? Xwedê dê vê min di vê cejnê de ez li cemî ummeta Muhammed ez pîroz dikim û li misilmana pîroz dikim ê ji dervî welat û yê di hundirî welat de û ez şukra wan dikim û înşallah ev cejnê bên ji wilo çêtir bin înşallah bi izna Xwedê. Saet xweş. Ya hala û sala ser çavê min cejna we jî pîroz be. Ya. Cejna te pîroz mamoste. Ya we jî pîroz Baş be, inşallah. Sağ bin elhamdulillah. Gelek spas. Me dît ji bazarê tê haziriyê cejnê kirine. Te çi hazirî kirine? Wek her gav kare eydê dikin. Çekê cilê zaroka, eydaniya eydê, kulîça, tiştê weke berê. Belê. Yanî te te li haziriya xwe li gorî qeweta xwe, li gorî îmkaniyatê xwe kiriye. Belê, belê. Baş e. Cejnê berê û yê niha cudabûn heye yan na? Ekîd e. Ne weke berê ne. Ê berê xweş bûn yanî ya Ekîd e xweştir bûn, belê. Cudahî di ku de heye bêtir ansê? Berê nizanim elaqatê îctîmaî bêhtir hebûn, çûn û hatin bêhtir hebû, zaroka re xweştir bû. Niha ne weke berê ya, niha ferq gelek heye. Alem hemî ne cem hev e, zarokê xelkê gelek ne li cem wan e, piçkî dilşikestin heye. A. Baş e. Hêviya te cejna kê pîroz dike yan jî hêviya te di vê cejnê de çi ne? Ez cejna ehlê xwe hemika pîroz dikim. Ez eslen ziyara me li vê derê, ez ne muqîm im. Erê ez cejna hemika pîroz dikim. Ê li vir û ê min li wir hiştî, zarokê min li wir in niha. Ez cejna wa jî pîroz dikim û ê diya xwe û bavê xwe li wê derê û zarokê xwe û ehlê xwe yî vir hemika. Em bi hêvî ne hê xweştir bibê û rojê berê vegerin wek berê cejnê me xweş bibin. Baş e, cejna te careke din pîroz be. Ya we jî ser çavan, ser çavan. Xaldikê merheba ji te re. Hela hela Tu baş inşallah. Elhamdülillah sağ ol. Cejna te pîroz be. Adê jî pîroz be Rabbî sağ be Rabbî. Ez bînim tu li ser bazara şekirê. Erê wala. Te hîn haziriye xwe û cejnê nekiriye. Nav Xwedê. Ha baş e. Tu hatî dibînim tu keçik hatine. Erê wala ez û keçikê hatin. Hûn hatine çi bikin? Haziriya çi bikin? Xwedê em hatine em hatin şolekî me li vê de hebû. Baş e. Û me me şekir nekerî damê xwe em wefat kiriye. Rehma Xwedê lê te bijî Rabbî. Yanî hûn di di bûyerê wira de hûn cejnê çê nakin, hûn bêtir şahiyê pê nakin. Na nakin. Ber neh miriye. Nebû deh ro 15 ro. Baş e. Cejnê berê wî yê niha çi qês guherdin tê çêbûne? Xwedê ana neh di eyd xweş bûne. Di eydê me neh xweş bûn, berê ne xweş bû. Ê berê berê xweş bû bes yanî ana hebkî ha. Ê berê berê çi xweşiya wê hebû yanî? Berê kulîçe hebûn, me li tenûrê dixist, xweş bûn, eyd yanî alem civat digeriyan. Ê ana newlo nin. Na newlo nin. Yanî ev ev tiqûsat, ev tiştana hûn nima dikin yanî kêm bûye, bişkî ji bûye hazirî bêtir. Em li malê xwe kulîçeyê xwe çêdikin, nema dibin firna û ne tenûrê dixin, li mala xwe çêdikin. Baş e. Hêviya te di vê cejnê çi ye? Wela elhemdullah baş, elhemdullah. Baş, baş. Qede. Ê de baş. Erê wala. Careke din cejna te pîroz be. Sax be Rabbî te jî pîroz be. Hele tu sax be. Apo cejna te pîroz be. Cejna we jî pîroz be, bi xêr û silamet ser çava. Hûn baş in inşallah. Wallah elhamdulillah em gelek spas dikin. Îro roja berî cejnê ye. Belê. Tu jî hatiye bazarê. Rast e. Çawa yî tevger tu çawa dibînî, haziriyê xelkê bi çi rengî ne? Xwedê em dimeyzênin yanî ev eyd ji eyda dî xweştir çêdibe û hêviyê me hene înşallah her û her wê bi pêş de herê. Te nas kir înşallah. Û em dejna vî miletî hemûkî pîroz dikin çi kes bê. Û înşallah Xwedê Teala ferecekê azadiyê bi ser miletê me de bîne û ku em jî ji bin wek vê qa alemê û dinyayê em azad bibin û em jî wek vî qa miletî yanî. Baş e, em jî hêvî dikin. Ka es'ar çawa bûn te es'ar çawa dîtin? Xwedê es'ar eyda Remezanê bihatir bû jî anayê. Ez te re bi rastî dibêjim ez hemûkî jî geriyam. Baş e. Min îr yanî min vê eydê dît ke şekir û min gelek tişt dîtin cil yanî min gelek bazar kirin. Ji eyda Remezanê erzantir bû. Erê wella. Xelk xelk xwe hazir dikin her yek li gorî îmkanatê xwe. Belê. Te wek malbat te xwe hazir kiriye? Xwedê me me jî me xwe hazir kiriye. Em jî yek ji vî miletî ne yanî. Em jî weke vî miletî ne û em bi hev re hemû em jiyan dikin yanî. Ev cejnaya qurbanî jî tê hene. Gelek qurbanî heye. Debîha şerjê dikin gelek. Wellahî ez do çûme Elwê min çû min du meh kirîn. Baş e. Û me anî û siba esrê em ê bigirin. Ê qesab gotiye esrê ez ê werim ji te re bigirînim û em ê li miletê feqîr biwesihênin. Baş e, saeta te xweş. Em jî îro li Elwê bûn. Gazneyê xelkê ji bo hebûna sewala heyî di vê cejnê de. Sewal zanê ez heta beriya deh roje jî çûm erzan bûn. Bes ez wextê duh çûm wilo ez bi şeklekî yanî ez facîm ku wilo biha bibûn. Me got çima wilo biha bûye? Got hemû ji bo eyda qurbanê sewal biha bû. Te her sal heywana digurîn û tu diwezîîne li kesên xizan, li kesên feqîr. Xwedê bi Xwedê ez ji te re bêjim ez salê belkî ez çar cara şerjê dikim û ez ez kenû ez dişuxilim ket şuxilê xwe de ez ez şerjê dikim û didim. Ez bi taybet di cejna qurbanê de hûn li mirya didin yan jî hûn Na walla bi taybet li kê tê weziandin ew goştaya? Wellahî ewel şî em li feqîra Û dûre li ehlê xwe nasê xwe û tiştê ma jî mê bidin hinek ji derve jî. Yanî ê ku ma nas dikin em didine wan hek. Baş. Temenê te çi qeyse emo? Temenê min 60, ez ketime 62 sal hene. Baş e. Lê ez dixwazim nas bikim cejnê niha û cejnê berê yanî firq û cudahî heye? Xwedê cejnê berê ji yê niha xweştir in. Ino niha gê zanî kesekî dilê wî rehet tune ye. Yanî tu bi kê digirê? Ê ku zarwê wî şehîd ketiye, ê ku zarwê wî birîndar bûye, ê ku derketiye derve te nas kir. Kesekî yanî nefsa wî vekirî tune hemû dil xemgîn in alem. Û ez yek ji wan me jî yanî ji wî miletî me. Erê bi Xwedê. Lê wek hêviya te di vê cejnê de çi ye? Hêviya me înşallah hêviya me di vê cejnê de heye ku ku tim û tim xweşî bi ser miletê me de were Û ev dora me ku Xwedê Teala wa jî hedayet bike bela xwe ji me vekin û em ji wek vê qadînyayê em jiyan bikin. Baş e. Careke din cejna te pîroz be. Cejna we jî pîroz be û ez gelek silava li zarwê xwe jî dikim ê li hundir û ê li derve. Û eyda pîrozê li cimîê miletê di rojava de pîroz û bimbarek be û ser çava. Spas. Apo merhaba ji te re. Serçava. Cejna te pîroz be. Serçava alûn. Ez bînim te xwe hirgilandî û berê te te malê. Xiradim cê bibim malê. Baş. Haziriyê te ê cejnê ne. We çi hazirî kiriye? Ti tevgera sûkê ji bazarê çawa dibînî? Wallah bazara sûkê, bazara sûkê baş e. Tu alemê dibînin tê bê kesî feqîr tune. Û wekî de alem feqîr e, mihtac e, hacet e. Ana tu hereka sûkê dibînî alem tê bê milyardêr in. Bes emeliyen newlo yî. Ev eyamê eydê tenê mumkin hereke hebe ê ku alê wa ji derve bin pera ji war şînin. Bes wekî dê milet gelkî bi hacet û feqîr e. Yanî tu dibêjî ev kesê ku hatine bazarê her kes li gorî îmkaniyatê xwe haziriyê xwe yê cejnê dike. Adatê me sewaen kurd bû li ereb bê. Di eyda de em îhtîfalê pê dikin, em deyn dikin, em tişkî xwe difiroşin ji bona ku camêrek bê mala me em karibin tişkî bidinê dê em îstiqbala wî bikin em îla axirê. Baş yanî ev wek adetekê. Adetekê. Tu ji ku bînî divê tu bînî. Ebeden tu deyn bike, tu çilo bike divê tu haziriya xwe û eydê bike ser hesabê bêrîka xwe. Apo temenê te baş mezin e. Cejnê berê û yê niha guhertin di navbera wan de heye? Xwedê ê berê ji niha çêtir bû. Çiqa pêş ji dir xerabtir dibe. Ê berê qenc bû. Sîqetik hebû, bawerîk hebû, fen û xap û derew tune bûn. Ştexalî gi mero dida, ew ştexaliya mero bê senende û bê kopyane mero xwedî ştexaliya xwe bû. Ana ew tişt nemane. Bi giş bûyî nesib, îhtiyal û derew û fen û bêbextî. Hin tiştin hebûn, tiqûsatin hebûn, çûn û hatin, çêkirina kulîça û ew tiştana jî winda bûne. Ha ev ev hîn mewcûd in. Baş e. Niha di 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 cejna qurbanê de qurbanî jî tên şer Belê, çêkirin. belê. Em jêr dibê edha. Edha berankî şer jê dike, berxkî şer jê dike, bizinkê şer jê dike. Ev mefhûmekî dînî kevn e. Û heta niha jî me îhtîfal pê kirî û em mutemesik in pê û hîn jî em ser vê riyê dimeşin. Baş e. Em di dawiyê de hêviya te di vê cejnê de çi ye? Cejna çi? Min cejna qurbanê çi hêviya te heye? Xwedê cejna qurbanê tu çi bidî feqîra cem Xwedê tê nivîsandin. Çi bidî feqîra. Ew berxê ti şer jê dike. Kîlo goşt du zarok jê bixwin li cem me wek di hecê. Ji hecê çêtir e. Te ji min fêm kir. Feyda wê gelkî heye. Milet ê go ji du meha sê meha goşt nabînin. Tê bela bike li hara xwe kîlok wê bigihê wan, nîv kîlo wê bigihê wan a. Zarokî wî dixwin gelkî xenc e. Gelkî xêr e. Saet xweş. Ahlen û sehlen. Ser çava. Ser çava. Cejna te pîroz be. Wêya te jî wê ser çavê me serê û sax bê. Hûn gelek eyda bînin û miletê me tev de kêfxweşî înşeallah. Xwedê bikin. Baş e. Tu jî hatiye roja berî cejnê yê, tu haziriyê cejnê dikî. Erê wela. Em hatine ji xwe firaxa dikirin ji bo eyda xwe û eyd li ser me timama bi xêr û silametî derbas bibe û. Tevgera bazarê te çawa dît? Haziriyê xelkê bi çi rengî bûn apo? Ê bi xwedê haziriyê we yanî muhemis in û dikirin û alim gelek di sûkê de heye û. Îmkaniyatê her kesî hene ku xwe ji bo pêşwazîkirina cejnê amade bikin? Na wela, na wela. Wela serê sedî dikarê sû na wela pêncih jî nikarî. Yanî miletê me li vir tu dibêjî xizan e, xwe li gorî îmkaniyatê xwe hazir dike. Xwe dimeşêne ya. Xwe li gorî îmkaniyetê xwe xiradê xwe dikirê, karûbara xwe ji eydê re dike. Her kesek li gorî îmkaniyetê xwe. Baş e. Ev ev cejna qurbanê qurbanî jî tê hene xelk debîha jî. A beden ha min bi xwe jî wela ha niha min qurbane kiriye beraneke wê sibî gurênin dine feqîra. Baş e saeta te xweş. Ya te xweş. Te te her sal vî karî dike te te digurînî yan tenê vê salê te. Ana wela ez her sal min par jî berane kirî îsal jî min kiriye ez her sal digurînim. Baş e yanî em bêjin Însanê ku ji dest wî derkeve vî dike ji bo li dora xwe li feqîrê xwe biwesîne. Erê teban teban ev xas ev eyda qurbanê qurban ji bo feqîra ye. Ji bo mihol wa bigerênê û pê kêfxweş bibin. Baş e. Cejnê berê û yê niha cudahûn cudabûn heye di navbera we de? Wela cudabûna yê berê û niha heye ferq heye. Çawa? Tê bîra te cejnê berê tên bîra te yanî berê 10 sal, 15, 20 sala tên bîra te. A a a erê. Xweştir bûn ji yên ha? Walla ji xweştir bûn ji yên ha. Çi winda bûye? Çi winda bûye? Cejnê berê yên ha çi winda bûye? Tiştek winda nebûye bes meşakil hene. Ha yanî rewş ne rewşa berê ye. Ne ne rewşa berê ye. Berê kêfxweşî bû em diçûne eydê hev niha 5% nayêne eyda nagerin. Yanî çûn û hatina bi ser hev de tu dibêjî kêm bûye. A gelek. Ê baş e di dawiyê de hêviya te çi ye? Tu çi hêvî dikî? Hêviya me ye em bêhtir hijevdû bikin, em bêhtir bi ser hev de herin û werin û û serê we sax. Wey tu sax be. Gelek spas ji bo te jî. Rehmet dê û bavê te. Sax be. Saet xweş. Gelek eyb e. Sax be.